Vê derê xanim çalakvan Zeyneb El Kurdî bi me re mêvana me ye da ku bêhtir em bizanibin ka ev roj li Herêma Kurdistanê çawa hate bibîranîn, çalakiyên ku jina Kurd ya penaber çi li dar xistine, daxwaz û bangên wan çi ne. Xanim Zeyneb, tu bi xêr hatî, spas ji bo amadebûna te. Tu wekû jineke Kurd penaber li Herêma Kurdistanê îro ev roj roja cîhanî ya jinan we çawa bîr anî? Ji berî ya dest xweşiyê qenetê ark û endamê qenetê ark dikim. Cejnê xêzanê wana bi hemî pîroz dikim. Cejnê dayikê şehîdo, dayikê dostê şehîdo, xwişkê şehîdo hemî pîroz dikim. Cejnê jinên cîhanî bi taybet jinê Kurda li hemî cî pîroz dikim. Em wek dibên niha jî heye yanî û li hemî derûberî Hewlêr bi eskê xwe bi îhtîfalê xwe re bîn çêkirin. Her sal çêdikin bes dimîne yanî nû em bi yanî em bi hesretê nû li nav welatî xwe bin li nav dayikê me li Kurdistanê Sûriyê ne li Efrînê ne. Yanî em ji dilî xwe de yanî em xweş yanî em kêf dikin bes em dilî xwe de xwe yanî ji cejn ne ji jina re maye li li nav welêt ne ji piyawa re maye ne ji zaroka re maye yanî Sebeb çi ye? Ka rastî çi astengiyan tê? Çi li vê derê çi li welêt wekû tu behs dikî? Bi xwedî li welêt yanî rewş bi zehmet e yanî dibê ji berê dibê Jinekê têke xwe canekê têke reşiyê û pîrekê têke xweşiyê. Yanî him pîr him can di reşiyê de ne bi rastî. Yanî de yanî deyka me li wir in, xwişkê me li wir in, yanî sehî em cesediyen li vir in bes rihê me li Kurdistana Sûriyê ye, li nav welatê me ye, li Efrînê ye, li Qamişlê ye, li hemî cîkî jinê me di tengiyê de Miletî me tengî de rihê me aqlê me li û derê ye. Vira serbestî heye hemdulillah bes evno jî yanî tadamunen bi miletî me yî dîşê ro li Kurdistanî Sûriyê salina yanî derfetê didin û korona jî hebî yanî derfetê bidin didin û em bi awê xwe radibin destxweşiyê wana Destxweşî Îqlîmî Kurdistan dikin, alîkarî me bi zûr û bi xaşîtî dikin, eger çi pêwîst be, çi gerek be jî naxesirînin. Destxweşî wan Yanî rewşa jinê li li vê derê, jina penaber li Herêma Kurdistanê rewşa wê çi ye? Bi Xwedê rewşa wê yanî hemdullah yanî em nabên yanî herb hurûb tune ne xaşîtî bes bi xem e. Bi xem e yanî em em jin du cara em îşekê dibînin. Em jin Hem yanî tinebînê, hebînê mal û îdareyê mal û hem jî dûrbînê welêt hem yanî li derê meselan şixul ji jin hal de me nikane yanî meselan malê xwe bêlê zorokê xwe bêlê herê şixul yanî dibê inu li mal bê vê re alîkarî bike çike dest yanî dest tengê ew ew çi îşekê dibînin yanî em loce in em bêtir em loce li ku derê bin em wê îşekê dibînin. Şer şerê Sûriyê ku ji sala 2011 çawa bandor li ser jina Kurd kiriye? Wala bandor ca ekê bêm çi nekirî yanî çi nekirî yanî em niha em belkî hinek jî niha li me sêr kin bibê heq hiqûqê jina dixwazin ku heqê milet gişt e. Ku heqê miletê me ne heqê mêro mayî ne ê jina mayî ne ê kolo ne hiqûq li însan maye. Yanî tişt nemaye yanî em em kê çi bixwazin û çi nexwazin. Bi rastî yanî dibê em em ê li vi derê em pîçke ji ê çi yanî hemdullah em li vira ewtirin em bi hev re alîkariyê bikin. Em ber dilî wanê yanî ez serî bejnê xwe ji wanê di îçî Kurdistanî Sûrî re ez bejnê xwe ji wan re ditewînim. Û destê wana maç dikim hewna xwedanê xwedanê heq û mavê xwe ne em yanî dibê em bi wana re tewasul bikin dilê wana heye eger çi alîkarîkî madî bê manewî bê îctîmaî bê yanî ne ino rojê giştikî cejn jinan rojik e dibê em jin her her yanî jin jiyan e. Ji bo ji bo tundûtûjî ev unf nemîne divê çi were kirin? Yani li hemî enif giştî li hemî ciyê wala yani jin di cara di cara carna ez dibêjim nizim ew şora jî çi tê dibê mavê jina biyê mavê. Kurdistanê yanî em du cara zilim dibînin. Yanî zilmî îçtîmaî û û zilmî welêt, xirbetiyê. Baş e di vê rojê de hûn banga çi dikin? Hûn wekû jineke Kurd, jineke penaber hûn banga çi dikin di di rojeke wekî îro de? Rojek wekî îro de ez dengê xwe bilind dikim her jinek li cîkî li ku ye bi taybet jinî Kurdî dibê serxwe be, ji rûyê reştir bê be yanî alîkarê zarokê xwe hewa hewa welat e yanî dibê bi erebî dibin umme hiyê hewa yanî dayik e jin dayika welat e dibê li kêlek piyawê xwe li aîla xwe li biskinê bi hemî çi kanî bike û ti cara ti cara îstîslem nebê yanî. Belê. Gelek spas ji bo çalakvan Zeynep Kurdê gelek spas ji bo beşdarbûna te. Cejna we jî pîroz be. Gelek spas.